Bes tu berê xwe biderê, ev cihêle çîte sîkayê digerî şortî ye. Zanî hindek gerin haşayî riyê amadebûya bi tebaney. Tebaney yanî heta serçûk ez hetir nayê te xar ev cihêle. Û yê digerît yanî sîkê fer'î yê tê tu çî tiştekî zor tebîî. Eger tu bexdê heya a bapîrêt me û babêt me, Heker pîçek şelwalê we diriyaba, pîçek çûkê we diyar biba yan ranê we diyar biba da çil piniyekê lê den, da wê derzê yan wê tîkê yan wê birîna şelwalî da veşêrin. Da veşêrin ku ranê we diyar nebiba yan çûkê we diyar nebiba. Da pinîken. Şelwalê tu îhtîmale deh pinî pê veban, bes serferaz bûn. Çikî şermînî hebû, gelî bisurmana. Şermînî hebû. Dê bînî neviyê a evî evî hinde şerm kir, hinde heyat kir, neviyê wî yê bi şortiye yê digerî tiştekî zor tebîî. Û gotî El heya'u şu'betun mînel îman hedîsa dirêj e bes berdemî min ez çûme dumayîka hedîsê. Çunkî hindîke îman derecat in. Û dumayîkî Pêxember eleyhî selatû weselam bî şerm parçeke. Şu'beke, komeleke, parçeke ji îmanê, şerm. Gotî heynek dêt Pêxemberî eleyhî selatû weselam ser vê ummetê de şermînî namînît. Namînît. Yanî eve ji êkê ji elamatê sae ye. Êkê ji elamatê roja qiyametê ye. Bab heku taxvît kurdê de tebe devê babê. Û tiştekê adî ye yanî eke bab biştê we neke dil babê xwe xurît. Ev e êk. Duwem, kiç dihêtin beramber sîngê deykê rastî. Çi deyk çi bab heku taxvît, gotî ev kiçe dête te ber devê deykê û tiştekî zor tebîî ye dev vê kiçê, eger gel vê kiçê jî baxvî dibij dixwe sojin. Çi helê dîn dixwe sojin ê xilas ya qifle. Ev e heynek di ser vê ummetê de hêt bes ya Resûlullah me dît û em yê çavêt xwe dibînîn. Berê xwe derê şerm nema, heya gelek kêm bû. Şerm nema, heya gelek kêm bû. Ev zirre zelam ev cihêle, ev cihêle hinde yê taze, eger tu tarîxa Îslamê bixînî, gelek fituhat serdestê cihêlayê peyda bî, Îslametî serdestê cihêlayê geştî, milet serdestê cihêlayê ava bî.